Encumena Xocehiya Afrînê ya Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê daxuyaniyek sebareti gefxwarin û êrişên ser Afrînê belav kir. Duyê daxuyaniyê de Xocehiya Afrînê ya Aneke Sêd bêje, neşeciyên devera Afrînê di rewşeke nerehetî de dijîn. Devera Afrînê rastî metirsîtirîn rewş tê. Kojaliyekî Tirkiye hêzên xwe ser sînorê Afrînê bêhtir dike û hemahingiyê li gel çend grûpên çekdar dike koveyekî Afrîn hatiye dûrpêçkirin. Her duê daxuyaniyê de hatiye hevdemî gefxwarinên Tirkiye ser Afrînê tobaraneke tund ser devera Afrînê ji nava xaka Tirkiye heye, ku ev yek metirsiya rastiya gefên Tirkiye zêde dike. Xocehiya Afrînê ya Aneke Sêd mixabîniya xwe ji bêdengiya navdewletî û rêxistinê mafperwerî û mirovahî beramberî tobarankirina Afrînê ragihande. Her wiha helwestên dewletên zilhêz jî beramberî wê yekê bi nezelalî binav kir. Xocehiya Afrînê ya Aneke Sêd wê daxuyaniya xwe de bi tundî wan gef û êrişan şermezar dike û daxwa ji hêzên Kurdistanî dike ku fişarê bixin serpeyedê da dev ji rêbaz û siyasetên xwe yên istibdadî û tekalî berde ku ew siyaset ziyan gihandiye yekrêziya navmala Kurdî.